Serokên hikûmet û dewlet û berpirsên bilind yên Yekîtiya Ewropa li Bruksel paytexta Belcîka civiyan, di civînê de hejmarek mijar gotûbêj kirin. Yek ji mijarên sereke bêguman koçberî bû. Serokwezîrê nû yê Fînlanda Petteri Orpo ji Rûdawê re got, Rewşa navçeya Deryaya Naverast gelekî xerab e ji ber koçberan yanî. Serokwezîrê Swêdê jî ji Rûdawê re dibêje, ew baş dibînin ku rê li pêşiya gihîştina koçberan ji bo Ewropa were girtin. Hevkarê min Zinar Şîno konferans şopand û tiştekî ciwan amade kirî û lê temaşe bikin. Serokên hikûmet û dewletên endam di Yekêtiya Ewropa de ne, ji bo gotûbêjkirina zincîreyeke mijaran li Bruksel digehin hev. Pêşkêşkirina alîkariyên zêdetir ji bo Ukrayna, rewşa aboriya welatên wan, peywendiyên digel Çînê û siyaseta koçberiyê di doseyên li ber sîngê wan de ne ji bo gotûbêj. Siyaseta koçberiyê li welatê wî hokarê serekî bû ji bo dereng pêkanîna kabîneya hikûmeta wî. Serokwezîrê nû yê Fînlanda ji Rûdaw re dibêjit rewşa navçeya Deryaya Naverast gelek xirab e. Ev yek di bernameya karê hikûmeta me ya nû de heye û me ji bo wê dest bi kar kiriye. Lê pêwîstiya me bi rêkarên hevbeş û hevsoz heye. Rewş li Deryaya Naverast û welatên li ser wê Deryayê gelekî xirab e. Ez gelekî bi başî haydarî wê pirsgirêkê me, ji ber ku li sala 2015 û 2016 min wek wezîrê navxwe kar kiriye û dizanim çi krîzek dirust dike. Ji ber wê yekê jî hemû serkirdeyên welatên endam bi hev re kar ji bo dîtina çareseriyê dikin. Û cîranê wî Serokwezîrê Swîd di bersiva Rûdaw de pê baş e ku rêgirî li gehiştina zêdetir ya wan koçbera bihête kirin yên ku ew bi neyasayî bilêv dike. Bi bawera min gelekî giring e ku wî xelkî biparêzin yên ku dêne di nava Yeketiya Ewropayê de. Lê em nikarin rêkê bi domandina vê rewşê bidin ku xelk bê muhlet dihêne di nava Ewropayê de û di rewşekê de dijîn ku cihê qebûlkirinê nîne. Ji ber vê, niha ev yek e ji nerînên serekî yên di nava Yeketiya Ewropayê de ku pêdivî ye çareserekê bo babetê koçberan bibînin. Lewra bi bawera min em karekê baş dikin. Ji serokwezîrê welatekê rêya koçberan di nav de derbas dibîtin dipirsim. Ew çi dixwazin? Em piştevaniyeke mezin û hevahengiyeke hevbeş li gel welatên bingehîn dikin. Ji ber vê yekê jî em piştevaniya li hebûna diyalogeke gelekî nêzîk li gel welatên Balkana Rojava dikin. Amadeya xwe jî me ji bo bilezkirina proseya yekxistina welatên Balkana Rojava daye. Ji ber ku ev e tenê pirsgirêka li hember aborî nîne, Belku metirsiya ciyosiyasî je ji bo Yekîtiya Ewropa çêdike. Komîsyona Yekîtiya Ewropa sê raportan dide serkirdeyên beşdar di kombûnê de ku yek ji wan weberhênan e di seqamgîrîkirina aboriya wan welatên koçber jê dihêne Ewropa. The tragedy in the Mediterranean showed again the ruthless way smugglers and traffickers. Trajediya ku li Derya Spî çêbû careke din nîşan da ku qaçaxçî çawa bêrehmane kar dikin. Ez ê sê raporan ji bo xurtkirina sînoran pêşkêş bikim da ku em bikaribin li ser hemî sînorên derve yên Yekîtiya Ewropî bibin xwedî heman rêveberî û parastinê. Ya duyem jî derbarê rûbirûbûna qaçaxçî û bazirganiya bi mirovan, siyemîn jî veberhênena ji bo aramkirina aboriyê yan wan welatan ku koçber lê tên. Ji ber ku ev rêya herî baş e ji bo piştrastbûn ji koçberiya hevseng û yasayî û rêyek ji bo şerkirinê li dijî çalakiyên qaçaxçiyan. To fight the criminal activities of smugglers. Siyaseta koç û koçberan ya Yekîtiya Ewropa yek ji aloztirîn û pirnakokîtirîn mijara ye ku rêkeftina li ser wê mîkanîzm û sîstemeke hevbeş bi zehmet kiriye. Cografya, siyaseta navxweyî, rewşa aborî û her wisa demografiya her yek ji van welatên endam di Yekîtiya Ewropa de biryarsaz in Ji bo wê çendê helwêstê van welatan bihête darêştin derbareyê siyaseteke hevbeş ya Yekîtiya Ewropa ji bo pirsa koç û koçberiyê. Zinar Şîno, Rûdaw, Bruksel. Zinar Şîno ji Brukselê li gel min e. Zinar destê te sax be, te raporteke rêk û pêk amade kir. Çi dibe yanî qedera koçberbûnê ber bi Ewropa ve piştî vê konferansê dibe çi? Dilbixwîn pêşiyê behsa welata bikin yên ku aloziyên herî mezin hene. Kyriakos Mitsotakis ku bû cara duyê weke serokê hikûmeta ya Yûnanê hate hilbijardin, dema ku hatiye hundirî civînê yan jî hatiye hundirî avahiyê civînê tenê çû ji bo medya welatê xwe axift. Dema ku ber me re derbas bûy min bangî wî kir min got Serokwezîr were bi me behsa pirsa koçberan bike got em sibe em ê wê behsê bikin. Ev yek ji wan welata ye yê ku aloziya herî mezin li wê derê ye. Danîmark ku gelek cara behsa vegerandina koçberên Rojavayê Kurdistanê û yên Sûriyeyê dikir ji bo Sûriyeyê yan jî şandina wan ji bo welatekê din, Mette Frederiksen bi heman awayî bangî wê me kir, dîsan wê jî gotî ne niha. Îtalya bi kurtasî ser wê çendê axiftiye. Welatên din her yekî ji wan propozeleke cuda heye yan jî planeke wa ya cuda heye ji bo siyaseta koçberiyê ji bo sîstemê koçberiyê di nav Yekêtiya Ewropa de. Îtalya dixwazîtin ku koçber her negihine Yekêtiya Ewropa, ji dervê Yekêtiya Ewropa daxwazên wan bêne wergirtin. Bû mîna koçberekê ji Rojavayê Kurdistanê ku li kempa Kewirguskê bîtin li wê derê Daxwaza mafê penaberatiyê ji Yekîtiya Ewropa biket, ne ji welatekê Yekîtiya Ewropa, ji Yekîtiya Ewropa biketin û piştî rêkeftin li ser daxwaza heştî meha şeş bête kirin, êdî li wê demê bêjine erê em em mafê penaberiyê dideyne te, lê em te dibeyne Swîd, bila ew bixwaze bête Elmanya. Yan em ê te bibeyne Hengarya, lê bila ew bixwazibe biçe welatekê din. Wê demê koçber bi xwe biryarê nade. Ev yek ji wan xal e. Xaleke din ku welatên din piştgîriya wê dikin, hevkarîkirina li gel welatên sêyem ku yek ji wan pirsa ye gelek kêş û vekêş li ser hene. Bo mînak Tirkiye ye, Lîbya ye, Misir e, Tûnis e. Ev welatên ku sinûrekê avî hebe yan jî sinûrekê ji derve yê rastewxwe li gel Yekêtiya Ewropa hebe. Lê xala herî balkêş îro ku bi berdewam behsa wê dihate kirin, Ursula von der Leyen behsa wê kiribû ku di rapora tîmê Rûdaw de hebû, dibêje em ê piştgîriya yan jî weberhênana aborî û seqamgîriya aborî li wan welata bikin yên ku koçber jê dihên. Ev e çawa ye? Bo mînak, Kurdên Rojavayê Kurdistanê, Kurdên Başûr, Kurdên Rojhelat, Kurdên Bakur dê dê hewla wê çendê bête dan sedemên aborî lê tenê aborî behsa pirsên siyasî nehate kirin. Tenê pirsên aborî ji bo wan welatan yên ku koçberên wan ji sedemên aborî dihêne Ewropa dê hewla wê çendê bête dan ku ew rewşa aboriya wan welatan baştir bête kirin bi hinek projeyên Yekêtiya Ewropa bi pêşkêşkirina alîkariyên zêdetir ji bo ku ew koçber pêwîstiya wan nebît. Lê pirsa koçberiyê ne tenê aborî ye. Pirsa sereke bi taybetî ji bo Kurda pirseke siyasî ye û ev henê li vê derê bi rengên cuda danûstandin li ser dihête kirin. Dilbixwîn di vê kêlîkê de gotûbêjên serokên van dewleta û yên hikûmetên wan li ser sîstemê koçberiyê û bi çi awayekî bikaribin li hev bikin. Gelekî spas şanderê Tora Medyayî ya Rûdawê ji bo konferansa Brukselê Zinar Şîno ji Brukselê bi re bûyî.